Belê temaşevanên hêja, îro em li bajarê Semsûrê ne li gundê Komirê. Ji bo hilbijartinê, pêvajoyê hilbijartinê em li vir in. Em ê li ser hilbijartinê hinekî bi gel re biaxivin. Ka werin em bi hev re berê xwe bidin nava gel. Merhaba. Merhaba. Em dixwazin îro te nas bikin. Ez hevşaredarê bajaroka Komîrê ya Semsûrê Erkan Qereqeş. Ev 2019 vir ve em hevşaredartiyê bi derê dikin. Hebû. Belê îro em zanin ku em diçin hilbijartinekê bîstî 31ê Adarê de hilbijartinek heye. Hûn vê pêvajoyê çawa dinirxînin pêvajoyê hilbijartinê? Pêvajoyê hilbijartinê rast e pêvajoyek zehmet te ji gorî me. Yani ez vê bêjim gorî her zor zehmetî dîsa me bi ser kevin. Yani wekî ew e yani ez çawa bêjim pêvajoyeke normal nine ji bo me. Çunku gerek partiyên îktidarê gerek jî partiyên muhalefetê derfetê wan û îmkanên wan yê me ne wek hev in. Bi tevî yani hemî astengiyan jî ez bawer im em bi ser kevin bi her avayî. Gel bi me re ye. Ew xwedî îktidar, xwedî sermaye û xwedî derfet in lê gel aliyê me ye. Ez vê bêjim. Xebatê partiya we çawa diçin di vê pêvajoyê de em hinekî li ser wan biaxivin. Xebatên partiyê me ne gorî wekî ne wekî sîstemê ne. Her kes di darê partiyê ye, her kes gorî xwe aliyê xwe de dixebite. Yani em nikarin bêjin em işte biçin ber vî derî û falan kesî bê van kesî. Her kes mala xwe de zatî partiyê re dixebite. Min got ew xwedî îktîdar, xwedî derfet in lê em gel aliyê me ye. Em xwedî hêza gel in yani. Erê em zanin yanî mevcut îktîdara heyî dibêjê lê ji gel re ger oy tune be rê tune be xizmet jî ji we re naye dibêjê. Hûn vê çawa dinirxînin? Ya rastiya wan ev e. Ya dilê xwe de gotine. Belkî nexwestin vê gotinê bêjin lê hewcê bû gotin. Zatê çi bi destê wan tê dikin. Rast e astengî li ser me jî hene ev pênc sal in ev 10 sal in a rast. Bi taybetî jî ev pênc salên dawî çi destê wan de hat kirin ambargo jî zor zehmetî jî astengî jî li pêşiya me kirin. Li yani bi her tiştî ve jî gel alî dengdayînê ve biryara xwe daye yani. Yani çi bikin jî gel wê xwedî li xwe derkeve ne xwedî partiya xwe xwedî li xwe derkeve wê dîsa encamên xwe wekî bere bin. Merhaba. Merhaba. Em dixwazin te nas bikin, tu dikar xwe nas bidî nastîn? Wa bi naskirin din bidim. Ez xelkê Kumriyê me. Navê min Mamûd Mamûd Qavça ye. Ez kuriklixa min li vira xelas bûye, vira gir bûme vê coğrafyê. Min xwe nas kiriye vir de jî ez vê hereketê de me. Ez dixwazim ki vira em kumir, em yanî devamli vê partiyê re mucadele bikinî, em pêş de henî. Yanî ax dijî hevala we jî hûn bi xêr hatine. Hevala ki va riya va awa bi min Naskirin dane gote tişkî vê rê keve ez hevala re jî pir minnetdar im ê partîlî re jî helqê kumrê re jî va gureve dane min we re jî minnetdar im. Heya dest min were de jî ez dikim can le baş le boy ve mucadele vira çalışme bikinî. Ez dixwazim ki îşte em tim helqê xwe re bîre bîr deng bikinî hereketê partiyê naskirin din bidinî em dixwazin ki em serkevinî. Em hevaleke heya nayê hatine bûna başkan jî can le baş le çalışme kirine. Engel pişê me pir hewine wa engelina ramen jî. Bi gucê xwe bi hevalê partîlê em tim çalışme kirê. Me gotiye ki em qelpê hevalê xwe helqê xwe qezenmiş kinê. Me him girtiye hereketa partiyê bi hevalê xwe nas kirin din daye ê dem partiyê. Him jî qes îmkanê xwe ki çi îş bê me kiriye. Yanî li me negotiye ki filan hevalî telefon kiriye ki em telefonê wî ranekinê. Em me hema baz daye me îşê wî kiriye. Yanî îş karê me ki em li kumîrê hîzmet bikinî, em partiyê bi helqê vir anlatmiş kinî. Yani çunkî ferqa me jî em dixwazin ki ferqa me hewa nemîna duzen partiye ve. Ez wa me ser bi xêr dîsane canla paşla bi hereketê partiye ve em dixwazin ki em vê helqê him qelpê wan qezenmiş kinî, em him jî dixwazin ki em xîzmet bikin yani. Ki çi dest me were der em ê wî hîzmetî canla başla bikinî. Em nayên ki em Şexskî re hîzmet bikinî. Îkî rêya xwe dayê me jî îkî nedayê me jî em hîzmetê giya jî tev hev re bikinî. Yanî ez çi tol bê me ferqa me em dînê bira ferqa me hewe ke em însîn gî qucaqlaşmiş wînê. Yanî Mevlana dê ke ne olursan ol gel bana. Em jî dîn kî halk ne olursan fikrîn düşüncen ne olursan ol Gel bize, derdini bize söyle, derdinize derman olalım. Yani ez vê ji min çeq Tirkiyê kir de jî. Yani em dixwazin ki em derde giya re derman wînê. Niha em zanin ku we dest bi xebatê kirin, xebatê hilbijartinê. Yani hûn dixebitin û. Dixebitin. Em teze li mesela belediye başkanê me heval Sürece wî çel pênc çel roxa maye. Kera mala xwe rehet rûne. Ona ramen jî ki kîjan duzen partî başxane diwe ê here rakeve ê be ti xizmetî nakim. Ew hevala teze can la baş la mhala mhala parkê taşi döşemîş dike. Qenelezyona, riya yanî qeş hukmê xwe hingî ewa jî dewlet yanî ti hîzmetî nade me ti ödenek doğru dürüst ne belediye yanî bütça belediye li çevre boy hukmê xwe gore Yanî canla başla du şixla vê belediyê de. Teze dîsa li heval başkan île mhala digere çalışme dike, parke taşi dike. Düzen partiyo se ebû te ke em hen mala xwe rakevin nasıl olsa beledî dest min der eni değişmiş diwe. Ama exlaqa me ne wirganiye, fikir düşünce me nê wirganiye. A ke ez vê jî temamlamiş dikim. Çalışmek dike jî naye ke vê male rey daye min nedaye min. Dere heyê ber dere wana jî dîsa parke taşi dike. Li gorê te em bêjin ku li gorê ve hûn li vê navçeyê hewcetî bi çi heye? Yanî kemasiyê herî baş di sêrî de xuya dike. Yanî îhtiyaca vê navçeyê ya bi çi heye? Em bêjin rê ye, yolax e, em bêjin xanî ye, çi ye? Em dizanin ku erdhêj jî çêbû li vir di demek nêz de yanî feleketek mezin hat serê vî gelî yanî çi kemasiya vî heye di sêrî de vî navçeyê? Wela kemasiya vira pir heye kemasiya yanî wexta ke feleketa bûse dewlet ser riya mudahala nekir. Gerez ki dewlet riya baş da Tüm memurê xwe, personelê xwe mudahale bikiriya. Mudahale nekir helqê ve dere canla başla bi tevir bêra helq kurtarmiş dikir. Ki ew yarana jî halq nav hev dida hevke sarmiş kirin û min de helqê ve dere ki xwani zû wan çêkirine her kes ki dike em henî xweniyê xwe kevin pir heval mal ê bi hin çadira dana. Kêmasiya me zatana temel de vir de kêmasiya me heye. Kêmasî li hele hele va bölgê me em dîn em kurmanc nî. Em dixwazin ki em birakî em jî mîna batiyê xizmet çitul batiyê diwe eynî vê derê jî biwe. Madam ki em birê hev nî xizmetî ki wira diwe vira jî bire eynî siwe. Yanî genelde helq vê dixwaze. Belediye olarak em vî helqê xwe Em bi qeys hukmê xwe, gücê xwe tabî va bajarê dor hêra jî me re yardim kirin. Em ê ki madûr bûy beledî yardim dike. Ke deşt wî ki çi îmkanê xwe hebe can le baş le em helqê xwe re yardim dikinê. Na li hukmê me vî kevirî diwe em vî kevirî radikin ki qeys hukmê xwe ki çi diwe em hele hele hevalê partîlê Em tu tiştî nadin paş, em her avayî ve yardim dikin helqê xwe re. Em dixwazin ki tim rind biwe yanê. Yanê amaca ez jî hevalê partîlî jî ê ki ketînî vê re em dixwazin ki em helq mîna birakî hemîzê xwe hev re benî eşît şekîlde em gormikê me em dinê birele. Sewî hevda kes ne kesî re ye, se kesî re ye. Em gin hemheynîn hatînî dine, em gi dînî Xwedê yek e, pêxember heq e, em vî helqî hev ra, vî memleketî em he, yanî li hev ra rakinî ser dest. Niha niha em zanin ku yani di partiya dem partiyê de hevserokatî girîng e û xeta me sor e yani xeta me mor e em dibêjin heta. Niha li vê navçeyê jî namzeta hevala jin di girtigehê de. Tu li ser vê çi difikirî li ser girtina hevala jin? Seve girtina hevala me jin me xwe re kir eş başxane me got ki bira em mêr jin em eşîtûnê em dixwazin ki Düşünceyê hevalê dem Partiyê em dixwazin ki em jina tim pîşa xwe dinê pîşa me de rê herin. Mîna duzen partiya em nadinê paş xwe. Em dixwazin ki em jina pîşa xwe dinê me ji girt heval xwe re kir eş başxane ki mhek çû neçû binçav bû girtin dewlete. Yani dewlet sîstemê teze dike bira jin şûn me dawin. Em dênê bira jin pêş me dawin, ewna dên bira şûn me dawin. Boy wê ew hevalna girtin ê binçav in, ev wa jî em pir üzmîş kirinî. Ona ramen jî em dênê eş başxana me ew hevala jin e ki rona hepsê derket ê were xwe keleka me de kumîre dîsane em e xewata xwe tev bikinî bêmişinî nav kumîrê de. Yanî li jin newin zatana mêr tune ne. Em dixwazin ki em tim me çi îş kir jî jin kelaka ma bûn. Me ki çi xewat kir jin kelaka ma bûn. Çunkî jin me ra dine dêxin, mêr nikanin jina li dinêxin. Ez dixwazim ki tim jin kelaka ma bûn. Yani boy şexsê min ne helqê me kumîre mêr olarak em gijî dere em dinê jin baş tacine jin newe heyat nawe jin newe dine diskine. Em zanin şaredariya vir ya dem Partiyê niha em ê çi bipirsin ya ez bipirsim ku gelê vir xwe çawa xwedî li partiya xwe derdikevê. Em hinek li ser vê bas bikin. Walla gelê vira xwedê jî helqê vir razî we. Va an helqê ve dere va sê dönem dem Partiyê qezemiş kiriye. Teze jî dönema çarayeke dem Partî îşallah qezemiş ke. Helqê ve dere em îk reya dide me jî îk nade me jî. Em qapı qapı dikevînî, em dînî em reyê wa giya jî dixwazinî. Yani li ewna jî Xwedê wan razî we me re destek tên der, omuz tên der, canla başla me re çalışmış diwin, ereba xwe berdidin, ceba xwe de yaxitê wê dikine. Mîna duzen partiya nayê ke em henî ber petrole ax partî, C partî bê ki hela ereba min tijike ki ez were çaxim. Gi feda helqê vir gi fedakarliğe dike. Gi cêbê xwe de yardım dike dê em vê kumîre dem partiyê em ser niga bilinî bira va yaziya me şeredara kumîre dene ye gi canla baş li helqê vir dişuxile ez helqê vir ra jî ez mînnetdar im ez gurur gurur duymuş dikim ki aha li kelaka min e em dişuxilin. Em dikarin te nas bikin tu kî navê te çi ye? Navê min Abdullah Qapça ye, ez yerliyê vir im, Kumriyê me, tabî em vir rew me zarokê vir im, em salê min teze şêşt e. Em bi dirêj rûdin yanî hilbijartina vir jî elbette yanî 60% 55 falan cîwarinde yanî rêyê me jî vir de hene. Yanî ku oyê me biçin de tune zaten em nikarin bi ser kevnî. Durumê me jî vê dönemê jî baş e. Sıkıntı tune. Vakê de jî durumê dewletê jî qayetî pê çavan e. Baskê pir in. Vê derê bi geçmiş başkan mesela CHP jî hatiye, DSP jî hatiye. Kes ki qetî ni xwedê kevrik li vî welatî dananiye. Ava parkê daşê vê derê mevcut jî dayê. Başkanê me yên ha wê ber vê vana kirine. Wanê de jî wek de jî belediye başkanê me ke değişim bîye jî qetî ni xwedê panotu ki dahî borç bernede. Vana ema me li wana dewr helgirtiye. Yani hessiz hesapsız yani dên berdane. En azında bire millet bê düşülmüş wek ramediya bire rind düşülmüş va kesna ji hatine iktidare yek xizmetî vî welatî kirî jî va belediye başkanê de Dem Partisiye ne. Yani cem wî CHP veya DSP vê derê qat hînî xwedî te ev xwe tune ne. Tu fonksiyon xwe jî tune. Yani boy feodal qism de mesela hen lê hez nakin. Yani burada bir sürü sorun hene. Reyek wan de hene jî boy wê derin îna bike ke ne ez îna dikim ev seçmene jî bile reye nade wana. Ez dixwazim ji te tiştekî din bipirsim te niha yanî erdhêjek di vir de bû lê deprem bû derbas bû. Me derba ewek rewşek giran derbas kir. Di wê di wê dönemê de çi bû yanî kî li xwedî derneket, kî xwedî derket, kî hebû, kî tune bû hinek em li ser vê em dem. Tabii vê derê mesela Kumirê jî deprem bû ama fazla pir etkî nebûn yanî em bêne ya piyê berê falan xirab bûn. Emo meriyê Kumirê de Adiyamanê de Gerçekten nêzîkî 150 200 merî kumirî li Adiyamanê de bin depremê de ma. Ê tabi em çûn Adiyamanê mesela rûyê siftê falan mesela di sê rûya dewlet qat hîn xwedê yanaşmiş new. Yanê sewtê wan însanna dihat me digo me qurtarmiş kin falan ne kepçe ew ne kes ew ne tiştik ew ne yiyecek ne içecek tewey onga tune ew milet bile nikew cenazeyê xwe derxe. Yani vana tabi ki sorun hal ya insani me adiya min eke rudine li vira jî êk konteyner de diskini jî hene. E vana elbette mağdurun mesele zivistana baran divare ka sözde devletê dayik yani heta sale va xaniye vana çêkin vana taşınmış vederin ama tevay onga tune tabi. Hing milletî mağdure yani. Em bêjin ku yanî hûn li benda çi ne çi şaredarî were dîsa hewcetiya bi çi lazimiya vir bi çi heye li gorî te çi lazim e? Kêmasiya me vir. Wela kêmasiya me vedere tarî alt yapê me heye yanî dönemê belediye başkaniyê me de kirine. Yanî rê me ji tabî hemen hemen mahalle arası eksikê xwe hene. Vana ji vir û mesela çer rû seçimê başkanê me nas kirin. Hata ber belediye vedere li mal nav mahalla parkê daşi dane. Yani va eksikler jî dikin tamamlamış kin. Yani qatîn xwedê naşkin. Ê me ki diwin yani dêk em xizmetkarê halqî xanê yani. Em ne benzemiş vanê din nawin yani gerez ki millet jî yani va ewna da qafî xaka gerçekten va insana em hez bikî nekin jî vana hizmet ki me re Hizmetî me bo tabi va eksikine tamamlamış kin. Taziye evê me ne mesela başxê Yek na teze li merkezê Kumirê çêkiriye. Yani tabi net olarak para olarak en nizam en az 5-6 trilyona ew taziye ewa tamam kir sax kir. Ondan sonra kütüphane hele karşı belediye ev iş tamam biye. E dönema be, belediye başkanı me ber vedere vedere serin tepe ilk taziye evi wî çêkir. E, tabi yani bajı tabi bütçe kısıtliye bana dep kerem nekani bikini. Ama inşallah ki vedge bikin e, taziye evi mekin pir malat çenevne. Başkanı ki ora şunu iş tabi bana tamamlamış ki va sorunaca gidermiş var. Em ji te pirsekê bipirsin hilbijartin heye mesela li ser hilbijartinê li ser seçimê tu çi difikirî? Wala em dêne hez dikin bira zimanê me qozamiş ke. û onda sonra ji qet birî çi. Em ê du hevala xwe du zimanê xwe. Ya dê em bêjin şaredarî yanî belediye qezenc bike kemasiya we bi çi heye li gorî te li vir çi hebe baştir dibe kemasiyeke vir çi ye yanî we erdhêj jî derbas kir yanî rê be tiştekî dîn be. Rê mekteb jî yani sorunê gind yani başkan me virtir pê zane yani bi zane çi songe helqê vera ew ê vera. Rê çê wan û ve me dixwar were ew me were rê xweş e yani. Ê dikin jî sağ olsun ê dikin jî. Ez ji te pirsek dîn bipirsim ez bêjim ji te bipirsim ez bêjim kîjan baweriya te bi kîjan partiya zêde ye îna tu ji kîjan partiya zêde îna dike wekî gel. Kes mîna fikrê min wesa dame bere. Ê virtir pê çend tare. Fikra me em partiyê xwe em zimanê xwe em desteklemiş dikin inşallah em jê derênî. O dûrî jî î rind e. O düşüncê me yani görüşê me gore ê xwe rind e. O wek dijî bağlı halqê me ye. O beldi başxanê me ber vê jî hizmet rind kiriye riya me çêkiriye altyapıya me çêkiriye. Her konuda em lê rozînî. O wek dijî işte. Minek we oltiyo pê me hing eksigiyê xwe hene. Berq û pê me hing temam newne. Êkî kirî jî Allah rozî olsin hing dewam jî dikine. Û kêmayê me rî me başta kodiya mane tê kumîdê. Ew rêna kesinlikle gê xirawan e. Hûn li ser vê seçimê, li ser vê hilbijartinê çi difikirîn? Yani fikra we çi ye? Me li ser seçimê têriya virgî welatî hevin em gi eynî eşîrin em raznîk da hîng rind ba îşte heqê me da hîng da hîng çê bibin mesela hîng heqê me da hîng fere bibin da hîng edalet me re saw mişwe a dest wê jî kîjan da me edaletli dawramiş divê em ê heqê wê de dev bikin. Em bêjin ku hêviya we ji şaredariya çi ye piştî hilbijartinê yanî qezenç bike şaredarî dîsa ya dem partiye bibe em bêjin hêviya we ji wan çi ye ji we re çi bike baştir be yanî hewcetiya we bi çi heye lazimiya we bi çi heye li vir li vê navçeyê. No wê re zaten teze tiştek bere diwe riya me pir xirab e ne. Taziye ew ê mê kêm in. Ondan sonra mesela sosyal etkinlik em kok nakin. Yani wer bek mesela deprem şunda baya em sosyal etnik ya bikin sey kurkeke deprem etkilenmiş bûyî ev bû mesela zarok mane pir king bi şev wê etkin ser xwe derbas nekirine. Yani tiştek orga bû dangê rind bû. Tiştê orga bû yani hem sewê toplum hem sewê zorika zaten niva ma mezin xelas kiriye jî ca sey wan da tişkî pir rind bû. Erê em zanin ku li vê erdnîgerê yan li vir erdhêjek çêbû, depremek mezin li vir çêbû. Wê gav we çi zor zametî dîn yanî we çi alîkarî dî, we çi zametî dî bê yanî alîkariya ku nehati kirin ya ku hati kirin kê alîkarî kir kê nekir wê gav hinekî tê bîra te ye tu basa wan bikî. Willa ez wê çaxê ez merkezê û merkezê Meriyê me hûn bin depremê de hûn. Heta sêriyo kes nîzikê me nebû. Sêriyo min pênc cinazeyê me hûn ê kurê pismamê min hûn û mojda min gib destê xwe min derxistin. Ne kepçe û ke kepçek tên hew lastîkê ew jî saetekê me deh deqa me re diçû deh deqa yê din re diçû organî dişuxilin. Me bi tev re bêra bi îmkana xwe yanî kesî kok nîzikê me nebû. Li riya çara û şûnda hatin vê dike neştikek em nîzikê ew nî. Ne ti Mudahale dikin ne dilin ke em nêzîkê wî. Yanî ûrk cenaze xwe me kirin îçe pîqawa me birin, kirin nav betaniya me birin. Me bire kefene lê neştandin. Yani vakî me hefteyek me zaroke pismamê me de bû hefteyek şûna me heta dî çi zor e. Ew jî xij bû nav ew e niva me ferq nekir paşê me çû bi zor dî. Me yekî di winî Kir erdê paşê new me çû yekî di ew kir test kir yekî di wîn hat kir. Yanî felaketî gir bû. Wê qûnî re kok me re yardimcî nebûn. Kok yanî dewlet kok me re yardimcî nebû. Heta sê çar ya kok nîzik me nebû. Çew me bi piya xwe mile xwe kir. Ser hilbijartinê Hinekî bigerin nava gel de bi we re biaxivin. Hilbijartinek heye li 31 Adarê em zanin ya şaredariyan. Hûn li ser hûn li ser vê hilbijartinê çi difikirin em fikra we bigirin. Fikra me em ji bo partiyê xwe ki çi ser milê me keve me wê li ber xwe binî. A ya ku dest me derê jî hewa wê jî nikarin dest me bizînin û a heya ku em qanûnî em ê reyê xwe zimanê xwe dinî. A hevalê xwe em ê Bênê îkna bikinî, bênê reyê xwe bi xwe dine. Yanê medin ti partiyê dinî. Heta teze ti partiya li zimanî me re, li miletî me re yanê hûn nefikiriye. A ji bo wê em jî razî ki çi ser milê me keve em ê bikinî. Gotibû ku Serokomarê Tirkiyê gotibû ku rê tune be, ciyeke rê oye nadin me yanê em xizmet jî naben wî. Em ji te bipirsim tu li ser vê çi difikirî? Wela çi bifikirim zaten ew partî hatî îqtîdarê vir de li ser me kurmanca tim zulme dike. A hînî halê ya jî ke şer dike wê jî li me bisîne. Wê jî înşallah em wê ewê nadên firsendê. A çi dest me dere em ê wê înşallah ewê wî pûç bikinî. A ya ku em dixwazînî li miletî xwe geresk vawa. Xort û ciwan geş kirin agirê berxwedan. Mal e, adar e, hêvî ye, şadî ye, ev bihar e. Mal e, bihar e, hêvî ye, şadî. Belê temaşevanên hêja, îro em li bajara Semsûrê bûn li navçeya Komirê. Ji bo hilbijartinê me mîkrofona xwe dirêjî gel kir. Em bi gel re bûn, me fikra gel anî ber ekranê bi xatirê we.